Vara Perxudres Podcast'te. Ketime ilanên sahibinden komê maleka biçûk digerim ji xwe. Odeyek be, salonek be û balkonek be dibin hikmê min da be min newestîne mal bes e dikim çi bikim? İlanek du îlan dibînim yekê malekê. Fotoğraf berbadin lê nola ku ne maleka xerab e. Telefon dikim. Emlakçiyekî bi dengekî efendiye dibêje abê li daîre û apartmanê me memûr rûdinin ha. Di çi karî dikî? Bêjim karên medyayê dikim, podcasterim zêde marjîne aldimîne. Çi bêjim? Dibêjim ez mealimim, dersên zimanê îngilîzî didim. Tevî ku ez û emlakçî bi hev re bi kurmancî şorê dikin jî bêjim ez dersên zimanê Kurdî didim, zanim tirs û talûke çê dibe. Loma bi îngilîziyê dajom ser bêmeane. Emlakçî efendî dibêje serçava nabe. Dibêje Mehmûd abê niha li were. Dixwazî here li malê binê re wê ew yardimcî be. Radibim ji mala hevalê xwe derdikevim û dimeşim ber mala ku Mehmûd abê li ber lihêviya min sekiniye. Selam aleykim, aleykim selam. Mehmûd abê min radike qatê çaran û malê raberî min dike. Li qatên jêr polîs dimînin. Li vî qatî hemşerî hene dibêje. Bi hemşeriyê zanim qesta Mehmûd abê hemşîre ye. Hîn ez li wê qestê gava Mehmûd abê eşyayan raber dike dibêje berrat jî pirîşeba be. Ji ber ku nabêje buzdolap lê dibêje berrat fehm dikim ku Mehmûd abê ji hêladina xetê ye û piştî herba Kobaniyê hatiye li Surucê bicî bûye. Kîjan? Ji kîjan gundî Mehmûd abê dibêjime? Dibêje şêran. Bi ser çavan serseran li malê dinêrim bes bi şêranê ra ew strana ji wê hêla xetê tê li serê min dikeve. Gundê helinc û şêranê reşmezin o nîvî dost û nîvî dijmin o şora min û Mislim li ber dîwaran dikin o dikin Mislim bikujin û min bidin o. Stran li serê min ketiye lê mal nakeve serê min. Polîsê berî min li malê maye pir zêde cigare vexariye. Bêneka nexweş ketiye malê. Xolkê min teng dike bên. Ji malê sar dibim lê ji Mehmûd abê ra dirêkt nabêjim. Mehmûd abê jî nola emlakçiyê efendî tekrar dibêje. Polîs, esker hemşerî li van malan dimînin. Gotina wî tê ser wê gotinê. Tirk li van malan dimînin. Em van malan nadin herkesî. Ji wê mala Mehmûd abê li ber dimeşim meydana Surucê. Dixwazim rûnim li meydanê guhên xwe bidim ser dengên berêvarê. Rûdinim li heykelê Mustafa Kemal Atatürk dinêrim bi heybete. Di devê însanên Surucê da ew meydan bi serê Mustafa Kemal Atatürk kelle bû berê û bi halê te wan dî kêle. Berî heykelê bi heybet tenê serê Mustafa Kemal Atatürk. Tenê büst li meydanê bû. Yekî ji yekî ra digo were hinda kêle. Hinekên şor enteresan, hinekên arang jî digotin were hinda miçî zibo. Miç kinkirina navê Mustafa, zibo kinkirina navê Zübeyde, navê Diyawî ji te re bû miçî zibo. Piştî Suruciyan ew büstê li meydanê şikênast, devleta li ser rêka Mustafa Kemal Atatürk anî nola ku cezayek be ji Surucê ra îcar tevê serê wî gewdeyê wî jî çêkir. Mustafa Kemal Atatürkekî hîn mezin, hîn hukmdar û wek ku wê ji vir nere ticar. Sala 2014 dema şîniyên Kobaniyê ji ber Daişê reviyan hatin hêla Surucê wan ew hukmdarê li meydanê nas nedikir. Kelle yan jî miçî zibo yan jî gotineka dina nîşanê dibe ser Mustafa Kemal Atatürk neket ser zimanê wan. Tiştekî wer neelimîn. Li meydana Surucê bi sembola vir heykel hinarek hebû û şîniyên Kobaniyê dema dixwastin hevdû li meydanê bibînin ji hev ra digotin were hin de hinarê. Mustafa Kemal Atatürk bihîst ecep gotina şîniyên Kobaniyê. Wê çi bikira? Bi rengên sor û spî wê tirkbûnek li hebên hinarê bixista. Wê lê bixista. Çi meseleyên etnîk, çi meseleyên nexweş têne ber çavên min. Çavekî min li meydanê li dikana emlakçiyekî din dikeve. Darim ji wî dipirsim maleka biçûk, maleka bi odeyekê, bi salonekê û bi balkonekê û eger hebe bi eşya. Emlakçı dibêje maleke ye. Ode û salon temam lê balkon tune. Çend tiştên din dipirsim. Tu ji ku yabê dibêje? Ji Surucê me dibêjim. Dibêje zimanê te nola şîniyên mên hêla şerqî ye. Hal bû min pir li ber
برخادابو کو بدوو کو دیالکتا سروجه شوره بکم لیقی زمان من جوه شوره دور کتیه ما ایشه دور نکوه پشتی 20 سالان وگریامه لسروجه بجید بم پشتی 20 سالان ناس ناکم زقاقین زاروکیا خا لشونا مالن بحوش حیات بیناین چورس و چرکین بلند بونه و از دغازم دوان یکی دا ستاره یکی ببینم جخارا ازو املاقچه لحف دکن کو ام سبا هرن لوی ماله بنرن و مالا معلما تاینا و درکتیه دکی حتا چند رویان جه درکوه راد بم دردکوم جه دکانا املاقچه از جی بری خوا ددم زقاقین زاروکیا خا نولا من تشتکی مزن وندا کریه و از دگرم ناگرم نابینم هین از بربوان زقاقان دمشمه به دوسه دنگان ناوخا دبیسم حوالکی منی ج سالن یونیورسیته از فرق کرمه و مراق کریه از وی واره به وقت لوی سروجه چه دگرم ام درباسی چایخانه اکا میدانه دبن شور ددمکا پرکندا دقلب سر روشا عراق ایران ترکیه و سوریه و حال کردان و فلان و بیوان بیکو حوالی خای بهیجان بیشینم دبیجم ککو والله بالا من تونل سر نزانم دبینم عجب تی بوی او گوتنامن و عجب اکا دن تی بیراوی بمعنى دبيجه ابي تهيا تب بانتو رسولك وتشورتك دخان لستانبولي من ندي تشتكيتن لخاكر ام جي اتموسفيرا سياستا صار درد كيفن و تير دكن بوي حالي من هي نولا بري دبيجم پره بنجي تنه بنجي پرتشتك ناگوهره ده حياتا من دا بكن بكيف پشتي صحبتا 3 ساعتان خاطر جهوال خادغازم رادبم بري خاددم مالا از لي ميوان لري چند كچكين ناوكين وان تينه خانه دبينم gerek ez eşkere bêjim şok dibim neko min navek nedîne min pir dîne û neko ez dibêjim ne îman maye ne dîne tenê bi min ecêb tê li Sûrûcê çunku li vir nû dibînim çunku wextekê li Sûrûcê por nedihat xanê por serqotbûn tiştekî pir eyb bû ez nizam dinyaya vê dewrê pir zû guherî ez nizam min pir sal li dûxayiştine li vê heyatê û ez qala zemanên pir berê dikim zemanên pir zemanên berê naxwazim bipirsan barê qafêxa giran bikim dibînim navê wê Ölü Deniz stand-upa Deniz Göktaş hatiye ser YouTube'ê nû hatiye dixwazim hinekî din bikenim û vedikim li wê stand-upê guhdarî dikim û şev dişkê mail û mesaj tên 25 Hezîranê ye saleka din قطبه جه حیاتا من شاشی و پوشمانین من دبر چاوین من را درباست بن حیاتا منا لستانبول حیاتا منا لدیاربکر و نها حیاتا منا لسروجه به معلمیه زمان انگلیزی سبا دبار و اداره یا لدنیای دروین او شورا حوال من تی بر گوهن من دیسا آبی تا به پانتور و سولک و تشورتک ادخان لستانبوله ها من ندی تا تشتگی دن لخاکر حقیقت بیجم یاو من چل لخاکر کو وگیدن حیاتی چل من کر لمرکزا من تم تن زمان و ادبیات من تشتگی دن لخان نکر شکر دبیجم و ورجی وانی هره شکر